Bi boneya Roja Jîngehê ya Cîhanî, Desteya Jîngeh û Ekolojîk li bajarê Kobanê dest bi pêngaveke paqijiyê kir. Beriya vê bi du rojan desteyê dest bi xebatekê kiribû, mînak çîçek li goristana şehîdan çandibûn û li hêleke din jî îro bi hevkarî û alîkariya Şaredariya Gel ya bajarê Kobanê dest bi vê hemle û pêngava paqijiyê kirin. Armanca wan jî ew e ku jîngeheke dirust û paqij çêbikin. Di çerçoveyê hemleyê Roja Cengehê Cîhanî wekî her kesî dizanê berî 5 mehê me di roja xebatên dana meşandin di milî proşor û her wiha çandinên çîçeka li Şehîdlikê bi tensîq bi şaredariya Koberê bernameyekî ku îro jî me danî roja duşemê Ku em rojekî paqişî navendê bajarê Kobanê. Ji ber vê yekê jî wekî û dibînin derdorê me gişkî xebatkarê şaredariya Kobanê û her wiha xebatkarên desteya cîngehê îro di hemî kolanên navenda bajarê Kobanê de paqişî dikine. Armanc vê yekê ku em kanibin cîngehekî paqij, jiyanekî tendurist û her wiha di milî dîtir de wekî hişmendiyekî bidin rûnişkandin ku ji bo gelê me her yek her kes xwe bi cîngehê û şaredariyê re berpirsyar bibîne. Ber vê jî em hêvî dikin ji gelê xwe re her kes bi şaredariya xwe re bibe arîkar, desteyê xwe yê cîngehê re bibe arîkar ku welatê me Kobanî taybet wekî nav û dengê xwe be wekî bajarê berxwedanê nimûneyekî ji bo hemû bajarên Sûrî û Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistanê di milî paqişê de di milî xwezayê de ji bo vê jî Hêviya me ji gelê me ew e û her wiha em jî wekî xebatkarên vê, berpirsyarên vê gora vê, em ê xwe xizmetê vî gelî bibîn, xizmetkarê vî bajarî bibîn.